Dem baş gelî canik û camêrên hêja. Bi destûra we ez dixwazim mijarekê bi we re guftûgo bikim. Mijar ziman û çanda kurdî ye. Belê, min hay jê heye ku karê me hêsa nîne. Ma nexwe Xanî Baba gotiye, Çi bikem ku qewî kesa de bazar, nîne ji qumaş re xerîdar. Ango bazara zimanê kurdî kesad e. Ji ber vê rastiyê ye ku gelek der û dor ji me re dibêjin, di warê zimanê kurdî de ba li bênderê borî êdî. Dev jê berdin bila here. Rast e, rewş kambax e û ji ber vê karê me jî gelekî zor e. Lê em ê dev jê bernedin. Dev jê berdan, dev ji xwe berdan e. Rexmî rewşa heyî ya kambax bi me hêvî heye ku em di nava kurtedemekê de dengê xwe bigihînin gelek nas û dostên xemxor û xîretkêşên ziman û çanda kurdî. Ya me jî hêviyek e û her hêvî jî hêja ye. Heke hûn jî bêjin belê em jî xemxur xemxurên ziman û çanda kurdî ne û dixwazin tevlî vê guftegoyê bibin, de fermo ka werin em dest pê bikin. Ji bîra nekin, tenê bi serê xwe guhdarkirina sohbet û galegalên li ser ziman û çanda kurdî jî karekî gelekî kêrhatî ye. Wekî me li jorê jî kêmekî qalê kir, mexsed û mirazê vê weşanê tenê parastina ziman û bi riya wî geşkirina huner, wêje û çanda kurdî ye ku wê di encama keda dayîk û dapîr û bav û kalên me ya di 1000 salan de serî daye û îro ji me re mîrat maye. Çand ji bo gelekî mîrataya herî hêja ye û ew tenê bi riya ziman tê parastin. Ma ne wisa ye ku ziman mifteya deriyê xaniyê çandê ye. Piştî ku we ew mifte winda kir, ew derî êdî heta hetê bi dadayî dimîne. Gelê heval û hogirên delal, ev yek helwesteke merivî ya herî sereke û berbelav e ku dema lê biqewime meriv bi hemî hêz û şiyana xwe wan tiştan diparêzin ji bo wan hêja û jêneger in. Û ji bo me kurdan jî ji ziman û çanda me hêjatir tiştekî me nîne. Lewra ew in yên ku wateya xwe didine hebûna me. Ji xwe xeynî wan jî tu tiştekî me tune. Heke em wan jî ji der bidin ku mixabin îro êdî ew jî li ber deriyê derdayînê ne, li şûnê ji me û bi ser navê me tu tiştek namîne. Bi gotina serhediyên me wê demê em ê bi çem û çem herin. Êdî ne kes qala me dike û ne jî navê me didikrîne. Yên mayîn mal û mewdanê dinê ne û ew jî ne yê me ne. Belê belê mal û mewdan ango malhebûnên dinê ne yê me ne. Ez vê yekê ji ber wê nabêjim ku em li vê dinê ne miqîmî û mayînde ne û loma malê dinê yê me nînin. Bêguman ev jî rastiyeke jiyanê ye û ji bo her merivê ku riya wî li vê dinê ketî derbasdar e. Lê ya ku ez dibêjim tiştekî din e û ji ber rewşa wan li vê dinê tenê tê serê kurdan. Ew jî ew e ku yên ji me xurttir her tim li her derê dikarin dest bidin ser mal û milkê me û dikin jî. Ma kê dikare ji vê rastiyê re bêje na ne wisa ye? Ez dixwazim bala we bikişînim ser mijarekê ku ji bo me hemiyan bi qasî ku ciyê dilêşiyê ye, di heman demê de ciyê şermê ye jî ku me dev ji mîratgiriya kevneşopî û kelepora kurdî berdaye û em tev bûne mîratxurên wê. Mîratxurî malxerabkirin e û divê em mala xwe bi destê xwe xera nekin. Pêşiyên me ev kelepor ji bo jêxwarinê ji me re nehiştin. Lewra ziman û çand ne yên xwarinê ne, lê yên parastinê ne. Loma divê em ne mîratxur lê mîratgir bin da ku bikaribin vê kelepora dewlemend û bêmenend ji bo siberojê veguhêzin. Nexwe ne pêkan e ku civaka me bikaribe hebûna xwe biparêze an jî bidomîne. Ev yek him peywira me û him jî deynê me ye. Heke em îro ji bo wan kar nekin, Qet guman jê nîne ku em ê ziman û çanda xwe winda bikin. Û dîrok bi awayekî zelal ji me re dibêje bê ka çi hatiye serê wan gelan ku ziman û pê re jî çanda xwe winda kirine. Rûpelên dîroka Rojhilata Navîn tev bi goristanên gelên gelan dagirtîne ku çand û zimanê xwe winda kirine. Sûmerî, Axadî, Babîlî, Asûrî, Elamî, Fenîkeyî, Lîdyayî, Lîkyayî, Frîgyayî, Hîtîtî û gelekê mîna wan tev miriyê wan goristanan in. Ev şaristanî û gelên wan tev di şeran de têk neçûn. Bi giranî ziman û çanda wan xwe winda kirin û di nava hin ziman û çandên din de heliyan û şon û şop ji wan neman. Gotina dawiyê, Wê şaş nebe heke ez bêjim meriv bi nen nan û avê lê belê bi ziman û çandê dijî. Belê ev wisa ye. Ji ber ku meriv ne bi nan avê lê bi ziman û çandê dibe meriv. Dem baş.